Di sala 2014 de Riyad Salo digel hezaran Êzidiyên din reviya, demê DAIŞ'ê kontrol li ser warê wan li bakurê Iraqê kir. 2500 Êzidî niha li Yunanistanê mayne. Piraniya wan ji koçberên din cuda li kempên cihê cihê dijîn. Salo dibêje niha jî ew hêj armanc in. Every time, every day fighting. Her roj şer e. Ji Afganistanê, Pakistanê, Sûriyê, Iraqê misilman tên û dijî Êzidiyan şer dikin. Rêxistiya Dewleta Îslamî bi hezaran Yezidî kuştin û jinên wan bi zorî kirin koleyên seksî. Neteweyên Yekbûyî ev hind wek cenosayd da nasîn. Portugal biryar da çend sed penaberên Êzidî li Yunanistanê wergirît, lê Atîna ev çende qebûl nekir. Hikûmet nikare li ser bingehên nijadî ferq û cudahiyan bike. Em bi dilekî xemgîn serpêhatiyên Êzidiyan dibînîn. Lê ji bo hikûmeta Yunanistanê û Komîsyona Ewropa û Civata Ewropî cudatîkirin şermizarî ye. Ana Gomes, endama Perlemana Ewropî ya Portugal ku pêşengiya hewlên welatê xwe bo cihkirina Êzidiyan kir, dibêje xemên Yunanistanê ne rewa ne. É inaceitável. Ev kes e bûyne qurbaniyên cudabiriya nerînî li pirsa akincî bûna wan di welatên Ewropî de. Li şûna ku bi awayekî baş bere xwe bidene wan, ji ber kiryaret xirab û nexweşiyê bi serê wan hatîn. Rêxistina Aymar International alîkariya hezaran penaberan li seranserê Iraqê dike, gelek ji wan Êzidî ne. Damezrênera rêxistinê, qanûndanera Brîtanî Emma Nicholson dibêje Êzidî hêja pejirandineka taybet in. Ev pitir ji hemiya pêdiviyê alîkariyê ne, ji ber ku ev yêdbûyîna armanca cenosaydê. Êzidî nikarin dervey û lê xwe jiyana hevjîniyê pêk bînin. Ev jî xeteriyê zêde dike ji ber ku hemî li warê xwe hatine dûrxistin. Jimara kesên dikarî jiyana hevjîniyê digel pêkbînî gelek kêm dibe. Her çend civata Êzîdî kemtir dibe, dîtina kesekî bixwazî jiyana hevjîniyê digel pêkbînî zehmettir dibe. Ewropa hêj pirsgirêka wergirtina Êzidiyan heye. Di heman dem de bernama cihkirina Yekîtiya Ewropî hatiye ragirtin û Yunanistanê têkoşîn hene 60,000 penaberan xwedan bike.